غەریب مەجید، نێردراوی رووداو لە ریازەوە لەگەڵماندایە. غەریب، ئەمڕۆ هێرش بۆ سەر سعودیە هەبووە و دۆخەکە بە شێوەیەکی گشتی چۆنە؟ بەێ فواد دەمەتە باش بتن یعنی لە گۆری ئەو دیفچونên me kirîn û her dîsan li gorî ew cên ku me peywendî pana kirîn û li gorî ku yani me berê xwe dana sayt û her dîsan medyayên fermiyên welatê Siûdiye kirîn heta nûke çi qesfek yan jî çi Dengê teqînekê li nava Siûdiye nehatiye bîstin. Ev ku hey bi tenê diyî bû ye ku danê siharê bûye bû du caran hatiye topbarankirinê ku wekî yanî hatî belavkirinê ji roja diyî li welatê Siûdiye bingeha Mîr Sultan hatibû burdûmankirinê ku bi hêjeta wê yekê ku cêşa Emrîkî yan jî leşkerê Emrîkî di nava ew ê bingehê de bûye. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyekî dî ve Fuat yanî ser astê siyasî jî. Yanî Siûdiye yek ji wan welatan bûye di dema derbasbûyî de gelek hewla wî yekê dabû ku hişyarî jî hatibû danê şaliyan ve ji bo hindî ku ev şere rî neditin. Gelek hewl jî bo vê yekê hatibî danê lê dawî car şer rî da. Ji ber wê yekê jî yanî lê gelek cihên ku bi taybetî jî piştî şeva derbasbûyî Îmarat ji aliyê Îranê ve hatin topbarankirinê Yanî li gorî ew çavkaniyên her çende ne fermî ne jî lê wesa hatiye diyarkirinê ku hejmareke zêde ya koçberan yan jî xelkê li cihên giştî reviyan hatine yanî li ber beref welatê Siûdiye ve tên li deriyê El Batha yê navbera Siûdî û Hindistan navbera Îmaratê de yanî rewş gelek taybetî ji nava xelkê de dudilî dilerawkiyek dirust bûye. Di nava Siûdiye jî bi heman awayî ez behs bikim yanî li cihê ku dî hatî bordûmankirinê di nava xelkê Siûdiye jî yanî tirsek heye dilerawkiyek heye her dîsan rêkarên emniyên tut hatîne wergirtinê di nava derwazeyên sinûrî jî her dîsan li ser riyan jî esker yan jî leşker bi rengên cuda cuda tên dîtinê her dîsan cimûcûra leşkerî yanî tevgera leşkerî di nava gelek cihên taybetî jî ku yên veder bûyne zêdetir bûye. Deriyên sinûrî rêkarên ewlehiyê tundtir kirîne taybetî jî ew deriyên ku gel Iraqê ne. Yanî dema tenê ez behs bikim ya du em derbas bûyne zêdetirî du demjimêran tenê yanî rêkarên ewlehiyê gel me hatîne bikarînan yanî ji teftîş û rêkarên cuda cudayên ewlehiyê. Ji ber vê yekê jî yanî ev rewşe ji bo welatê Siûdiye jî rewşeke gelek dijwar e. Dîsan jî metirsî li ser taybetî jî navendên giştî hatiye duristkirinê ku tirsa wê yekê heye bo cara duyem bên bordûmankirinê ji aliyê Îranê ve ku eva dû ji çê bûye ew bingehê ku leşkerê Amerîka tê de bûye bo du caran bo dema du caran hatiye bordûmankirinê Wezareta Derve Wezareta Berevanî dîsan Wezareta Derve ya Siûdiye jî ev yeke dûpat kiriye dîsan wisa re gandibû ku evan êrişan şermizar dikin ji ber ku ewana gotiye me rolek hebûye di evê pêvajoya beriya niha de me hewl gelek dan ji bo ku ev şere rî neditin lê dawî car rî da bi giştî vî rengî ye Siûdiye yanî ki ji wan welata ye ku gelek ketiye bin evan gefa ve bin evan hêrişên ku vî şerî de yanî çirîskên evî şerî ber welatê Siûdiye ketine lê Hemî rêkarên xwe hemîn ewlehiyî hemîn leşkerî yên cuda cuda wergirtîne ji bo hindê ku metirsî nekevitin ser welatiyên sivîl welatiyên sivîl di evan êrişan di evan bordûmanan û di evan êrişên dûrûnî de غەریب قوربان فواد. لە بەشێکی زۆر لە وڵاتانی کەنداو گەشتە ئاسمانیەکانیش ڕاگیراوە. لە عەرەبستان چۆن باسی ئەمە دەکرێت بە تایبەت کە ئێستا ئێمە لە مانگی ڕەمەزانداین و بەشێکی بەرچاو لەو عومرەکارانەی کە دەیانویست سەردانی عەرەبستان بکەن گەشتەکانیان هەڵوەشاوەتەوە. فات حتا نوکە گەشتên esmaniyên Siûdiye nehatine rawestandinê yanî najik najî dengê firoka tê yên geştên esmaniyên Siûdî de yanî em dengê wan dibihîsin dengê têtin lê evên ku hatîn helweşandinê piraniya wan e taybet ez behsa welatê Iraqê kim ku hejmareke zêde ya emrekaran jî Kurdistan ez behsa vê mijarê jî bikim ji ber ku ew mijara ku em niha lîne ya ya na zaxwe yariya ya na zaxwe ku biryara roja sêşembê bêtin encamdanê hejmareka piştevanan biryar bî bi ferokeyê Yanî ev rûke li welatê Siûdiye bin li Riyazê bin lê geştên esmanî hatine rawestandinî yên Iraqê ne yên Siûdiye. Lewa ew neçar bûne berê xwe bidin kî ve ewan derwazeyê sinûrî. Derwaz tareke derwazeyê sinûrî jî Iraqê deriyê. Er'ere. Bi rêya deriyê Er'era biryare beşeka ewan piştevanan ev rûke derbasî nava welatê Siûdiye bibin. Bi giştî yanî ew welatên ku geştên xwe yên esmanî rawestandîn tenê ew welate nebin wekî dî hêlên esmanî hemî geştên esmanî li hemî firokexaneyên welatê Siûdiye geşt asayî ne û hîç rawestanek heta nûke dirust nebûye û yanî li gorî ew plana ku hikûmeta Siûdiye jî hey biryar nîne ewan geşta rawestin ji ber ku metirsî van demên dûmahî taybetî jî ev rûke yanî behsa wê yekê tat kirinî ku dengê hindek hindek teqîn hatibit bîstinê lê me dîp çûn kir heta nûke ew yeke yek alî nebûye nehatiye piştrastkirinê ji ber wê yanî hindekê berawird gel welatên dî yên kendavî Siûdiye aramtir diyar dikitin dê evê rewşê de û dê evê şerê de yani eger berawird da welatê meselen Îmaratê bikin bo nimûne Dubey bû dema çend caran hatiye berdûmankirinê lê Siûdiye tenê yek carê hatiye du caran hatiye berdûmankirinê di rojekê de. Yani ev jî ji aliyekê ve ku hindekî ew welatê Siûdiye berawird gel welatên dî yên kendavî aramtir e ji ber wî ji ewan ji rêkarên tundtir jî yanî berawird gel welatên dî yên kendavî girtîne berfat. Ev jî yek ji wan xalaya ez behs bikim yanî hemû ku ew êrişên tên kirinê yanî beriya ku bên tên berpejdanê şeriyê sîstema berevaniya esmaniya welatên Siûdiye ve ji ber wê jî ewan rêkar tundtir kirîne ewan kîrtir hizra xwe berî ku ev rewşa ji rê biditin kîrtir hizra xwe tê kirîne ji ber wê jî yanî hindekê Siûdiye berawird gel welatên dî yên kendavî aramtir diyar dikit û geştî wan jiyên esmanî heta nûke berdewam in û hîç pirsgirêkek rû nedaye.